Zêdetir em behsê vê mijarê bikin berêz Xurşîd Pîromerî Serokê Komeleya Hengevanên Parêzgeha Duhokê pakê raste xweş Duhokê digel me de ye. Gelek gelek spas ku ev şeve jî digel me de ne. Mijar jî wekî em bijîn karê wê ye şirîn e, hingivîn e. Carê em behsê Komeleya Hengevanê Kurdistanê bi giştî bi taybetî jî ya Duhokê bikin ku 132 hezar kîlo berhemê hingivînê ye ji Duhokê. Me pêtivî bi hingivînê ji derve heye ku bêt bo me. Şev baş, şeva te baş, şeva bînera jî baş. Na wela me pêdivî nîne. Hingivînê me yê maye ser guhêd me. Hengevanêd gelekî baş me yê teng. Bes bêbaweriyeka geleka mezin ya di navbeyna me û hingivîn xorî de û hingivîn kirî de çêbûy. Kî sedem e ku ew bêbaweriye çêbî di navbera we de? Em sebebîn wekû hengevan. Bije boçî? Boçî? Her çi cihekê lê bitin, dê şekirê dene mêşê dixwe. Wextê şekirê dene mêşê dixwe, nadenê bo întacê hingivînî. Hengevanê me şekirê nadete mêşê hingivînî ku hingivînî berhem bîntin. Belku dê detê de teşcî'ek bo melîkê çêbitin li bîdayeta werzê biharê hişta kulîlk nederketî, dê bêjin şekira dayê, dirist e şekira dayê bo dermanê ya dayê, çimku ne ne biçîke dê tu dermanî ke edebî. Vê tu bike nav şekirê de dermanî da şêtin miqawemê biketin û kak ji van dengê zivrîtin e nizanim. Eger wê pirsgirêkê çareser kin baş e. Berdewam be. Wextê em em li bîdayetê bîdayeta biharê dê şekirê deyne em ê şêt xwe da tecî bo melîkê çêb bîtin hêşta kulîlk negehiştiye serma dest pê ya dû mahî têtin serma û dê bihar dest pê ketin. Mêşa hingvînî il heyva pênc çar yanî 15 heyva çar wê ve il dîv biharê em dibeyn. Em li dîv biharê dibeyn. Ez nizanim dengê bim bo min ew Eger eger hevkarên me çi çi li Duhokê çi jî li vêrê li kontrola dengê eger tarîkar bin ji bo ku ev pirsgirêke çareser be temamî bersiva pirsyaran bête dayîn. Ez nizanim nuke pirsgirêk çareser bîye yan ne? Baş e vê gavkê baş e. Bêbawerî di navbeyna me û hingivîn xwe re de bo çi çêbûye. Ew hemî zanin vê gavkê em li destpêka biharê hindek şekirê deyne mêşê lawaz an dê deyne mêşa am. Temam. Piştî wextê cem'a hingivînî wextê karê xwe diketin dê ca dest avêtê mêşa hingivînî piştî hingê Çunku hingvînê ew şekira denê wê gavkê xilas ket. Her wê rojê namîntin. Çunku melîke zêde hêka diket. Yani bes carekê şekirê dine mêşên xwe. Karê xwe diketin. Erê û hindek jî hema ebed nadenê. Mêşawiya bi quwet bît ya zîrek bitin çi êş lê nebin nadetê. Cem'a hingvînê tu wextê giya zerd bîtin. Wextê giya zerd bît hingê piştî şilxedanê Wextê şilxe derkevî tişmêşê manda setlê hingvînî gel xwe dibet, nabetin. Ew şilxe dê çitin bi xwe hingvînî cemeke tu şkulîlka û dê întin. Ev ê ya duê ew mala mêşa jê derdikevîtin. Şilxe wextê jê derdikevîtin hingvînî bi xwe ra de tu dikete tûrkê xwe yê hingvînî bo karê du sê rojeka heta cihekî bi xwe dibîntin tê dawa kincî dibitin. Çi erdekê vê gavkê tu bijî ez mêşa xwe dan dikem dibişe te tu şekirê de yan ne? Ne, em şekirê nadeynê bo komkirina hingvînê. Baş e. Belku em şekirê deynê daş êş Ez da bême ser mijara me tirsîdar û kî berpirsyar e hingivînê xirab bo me ji derve têt. Eger hingivîn bêt jî bila yê baş bit, bila şê Kurdistanê baştir bit heke çi nebit bila wekî yê Kurdistanê bêt. Kî berpirsyar e ji înana vê hingivînî? Mesela hîn komele we bi xwe tensîqek digel kualîtê û kontrola xorakê nîne, digel heta wezareta tenduristiyê çimkî gela cara hingivîn bo mebestê tenduristî jî tête bikarînan. Kak Civan, 2009 ez ji Fransa hatime ve piştî hingvînê me ji 10 pilê têkê derketî li alemê. Ez hatime ve sîka Duhokê kira da ce daira sihê rabûn çûn lê geriyan gotê expiry ser nîne. Yanî wextê întacî û wextê xirab dibîtin tarîx li ser nîne. Ma hingivîn xirab bit tarîxa îtacê divê. Hatin em wekû komele çûyn hing nîne nîne hingivîn xirab nabitin yê ji qebrê Fîr'ewna yê nayê derê hêşta vê gavkê bi kêr xwarinê têtin. Yanî hingivînî ew bi xwe madde hafîz e ew bi xwe xwe diparêzîtin. Eve xwarineka qudretî ya îlahî ye. Çi beşer neşên wî hingivînî çêken ew ê mêşa hingivînî dikete meîdê xwe ji gulê tînte derê dikete meîd tûrkê xwe yê hingivînî de. Û enzîma dirêjte ser û tînit 12 mêşê dît denef ê ku do û evê emeliyatê tekrar diken û dikene çavkê şinîk hindekê dî tên baweşînê lê diken hindekê dî dê ên şemayê dê xitim ken hindekê dî dê ên dê pêndevayê xitim ken ew hingvînê eslîye beşer neşêt vî hingvînê Maşallah eve karekê mezin e şireka xudayî ye. Bes ez behsê vî hingivînî dikim evê ku Tarîx yanê mêjoa bi serveçûnê li ser yanê ew hingivîne neyê dirist e. Xwe ji dîr bêxîn. Hîla û teşqeleka tê de. Mamosta, ew hingivînê bo me ji derve têtin, ew hingivînê bi dest çêkiriye. Bi dest yê çêkiriye. Newekê şekirê yê hey eva dikene bin beqlawê û ser beqlawê ku nerisiyêtin. Ew şekira bêxêr e. Dûbe. Ew şekire ya bi kêr neyêt li binê di mexzena ma ya jengî boy do dêkene dobe û dê hindek tama havêne di nav de û dê hindek bênê havêne nav de û hindek renga havêne nav de û dê bo me firêkene Duhokê an Kurdistanê em jî şola xwe nizanîn gumrikên me jî maşallah ma Ê hîn bo şola xwe nizanin weke komala hîn bo projekî navêne hikûmetê kar ser hindê biket mesela hingivînî bête kontrol kirin. Heta li Gomirkê, li Înana wan a heta ji birine derve hingivînê Kurdistanê logoyê xwe yê taybet hebe. Çi karek projekê wisa we heye? Eve qeyrana aborî dest pê kirî û şerê DAIŞ û koronayê dest pê kirî heta vê gavkê em pişt guh heve havetîne. Ji layê hikmetê, ji layê mihafazê, ji layê zîraê, ji layê hemî kesa em pişt guh havetîne. Bera yekê me xwe lê difêrkirin nêvedikirin, me çiya mayê xwe tiştî bikeyn, me çiya biçîne sîkê hingvîna fehs dikeyn, me çiya xwe lê difêrkirin nêvekeyn, delîvê dikarî bibînîn bo genca û jinkê di gund de. Me gele şol dikir. Bes em pişt guh ve havetîne vê gavkê. Me qerê me yê ezil kiriye. Me çinîne. Pîviya pîviyayê ki ev derketin ev axivnaya ev li kevin te dergehek ji bo ku piştguh avêtin nemînit êdî çavdêriyek û çavdaneke baştir ji bo hengevan û mêşên hingivînî û berhemê hingivînî yê Kurdistanê hebit. Rêz Xurşîd Pîromerî Serokê Komalaya Hengevanên Parêzgeha Duhokê hîn gel me de bûn. Gelek spas bû.